Na. Yek jê va yayê. Yayê biçûk. Yê biçûk. Wê ji wî mezin eskeriyê ye û Siûd ê min î mezin e ji yala min a din e. Ew nana ew zarokê xwe li Stenbol in. Ji xwe îş dikin. Û ne qey çîka wan li ser tune ye. Jê wan jî heye karibêjin xwe neelimandin. Enoka ne elimî jî heqlî ne. Min li malê nistirayê. Ena li mala xwe bi xwe ez nastirim tu yê. Ena gundiyê me na gundî bi xwe ena kan gelekê wan hîn nedîn mistirayê. Ne navê wa dengbêjê girtenî îjayê min. Feqîra nedîne yanî ano got malê nasirên. Tu carî însan dihatin cem min berê mêvanê min dihat wan got filan min got kesî mala xwe tu carî nasir. Min mal nasir. Tebîet min welê hebûn. Yanî wî zemanî wek çawa wek însana henekê xwe însana dikir. Got distirê biza çi. Xwe nedixist wê çîke. Îca nav şopê ketine. Ji destê wan çûy. Wext jî derbas bûye. Rast. Her tişt di zemanê xwe de yanî. Lê de bibêje ya bê sewalekê tişkî bikin ez wer bibêjim tişkî bibêjim hîn ez. Hezirqî ba hebe. Nê hezirqî. Me jê tune Yazî mazî kiribana. Sorî Roja xoriyê ava tê te. bi sira sual bikire. Soriyên wan ê bibêjin ez ê cavê bidim wan. Ka ew çi dixwazin, çi hûn ser ji bo çi hatine, miraqa we çi ye, ez ê bêjim. Karû xoca hazir bike wala. Gelek we hazir kiriba ya. Wala hema dor sewal kir ku ez ê werim û wer ser çava ê min got min heqê wî programa xwe çêkiriye hazir Ana kiriye. tên cem me, tên cem me programlî tên. Divê filan tişt awa tê bêje ez wan dibêjim. Divê filan tişt awa ez wan dibêjim. Filan tişt sewal. Tabii gerek sewal bikin. Ez nizanim wan ka zê Tê bêjim. çi bibêjin, Tê çi bibêjim. Sewala hûn bikin ez kar. Mesela we got tarîxat te Tirkû bûye min got filan der filan der filan der eva ez wanî ko bim ez wanî ko elimî me. Gerek sewalê werê be. Mesela sewal ev e. Mesela kilamê te di gotin ê pir di nav însana de populer. Ewa navê wa kilamana me tu kari bivêje. Dikeve qeydê ya. Navê kilamê min giş kilamê min giş diketin qeydê. Yanî kilamê min. Navê kilamê xwe tu bivê. Yek jê kilama min a pir milet ser disekinî Dewrêşê Evdî bû. Belê. Teyar û Dewrêş bû. Belê. Eliyê Damam Begê bû. Eliyê Damam Begê. Edula Emer Begê bû. Belê. Delalê Dewrêş bû. Delalê Qeregêçî bû. Nizanim Hesê Birayîm bû. Mala Nêsir bû. Ez zanim pir in wesayî re kilamê min vana giş kilamê dirêj bin vana yanî. Belê. Vana teyar û dewrêş min dadigirt carna şirît 90 metre bû her duhênê wê tije dikir. Kilama teyar û dewrêş tenê min jê ber dest pê dikir hetanî şev diçû destê sibê. Kilama dewrêş a keza were dirêj e. Eliyê Daman Begê were. Edula Umer Begê were. Ana berê xelkê got Edula Mistefa Begê. Digot Edula Mistefa Begê cû ser bîra hêrê nizam çerkî biran tişkî ortin e. Edûyê qîza Umer Begê Şirîf jî layê Xalid Begê Mîrê Mewalyayê. Umer Begê jî devam kir ew jî ji ji hêla ji hêla Şamê eşîra wî giran bû. Hatî ser wan danî. Şirîf Edê diyê hasil mesela wî serê wê ancax ez bêjim. Serê kilama wê. Na na yanî tu kari ne bi kilamî bivê yanî merseloka wê bi kinî bi kurtî jî tu kari bivê mersela wê. Yanî em naxwazin te aciz bikin. Te fêm kir? Xalid Begê bavê Şirîf e. Şirîf lehê Xalid Begê ye. Belê. Edê qîza Umer Begê ye. Belê. Şirîf Xalid Begê mîrê Mewalya ye. Mewalya eşîrek e. Kurd in yanî? Eh, Kurd in. Îcar li welatê Şamê divê heft sala baran nebariyayê. 44,000 mal li ser wî ne. Reîsê 44,000 mal e Umer Begê. Divê eşîr dikin ji hevdû daxilmîş bibe. Edê gotî ba bavê xwe kirî got eşîr bela bûyî ode. Gotî ya bo gotî eşîr ê bela bibi ji dora te. Îsal heft sal in erd kosegî debara nebariyayî debara çarpê lê nabe. Eşîrê ji dora te bela bibi konê te tenê bimîne. Çarakê ji eşîrê bibîne. Ê gotî la wele ez nizanim ez ê ka çawa bikim. Gotî te cara qala birakê xwe Xalid Begê dikir. Tu jî her cem wî eşîr babarê eşîra re belkî hema wecekî bi te salekê eşîra te heywanê te hema tu wê sala xwe xelas kir. Wê gotî la wele ez ê herim cem wî. Divê çend 50 siwarek heke sed siwarek bi xwe siwar kirî û hatî cem Xalid Begê. Xalid Begê li ku bû? Xalid Begê mîrê Mewalya yî. Mewalya li vê hêlê eşîrek hene. Divê hatî 25 roja li mala wî mayî. Ê sed siyar wexta pê re en az rûyê tewam kir da 15 20 pece şerjê dikir. Divê rokê gotî birê me, gotî ne ma nanê te xelas dibe, ne zikê me diqete. Em îşekî hatine. Xalid Begê gotî wellahî Emer Begê gotî birê me. Ê min jî tu carî ez sewarê ji mêvanan nakim, heta mêvan sewarê ji min neke. Wexta tu ji mêvan bibê tu hatî çi maniya yanî here. Yanî here. Ez sewarê nakim. Ka îja emrê xwe bêj gotî wella îsal heft sal tu zanî welatê me baran nebariyayî û debara çarpê lê nabe û eşîr giran e û min xwe li te girtî. Gotî her salekê eşîra te û mesrefa we tev diayînîn malê xwe bîn. Evana malê xwe bar vegeriyane. Malê xwe bar kirine hatine qey demekî îdî wê ji hev xuya bibin. Lê nirî konê Xalid Begê li erdê û qerebaliya mezin li ser tê. Vana Emer Begê bitir li ser hevalê xwe divê law Xwedê şansa me xerab e. Ya edê ya Nazê qîza wî navê Nazê ya Nazê bera pê xelkê dayî û ya Xalid Begê miriyê. Konê Xalid Begê li erdê ye. Divê vana hatine Nazê ba birê xwe Şirîf kirî cahil e, xort e. Gotî Şirîf, serefek sor mêvanê te tên û konê bavê te li erdê ye. Xalid Begê car ji gorê re nabû şîret hal te nake. Konê xwe rake ser niga û mêvanê te çi sewal ji te kir cewabê bide nê alî malê neşêwire. Ek bavê te çi temîr û şîret li te kiribin hat te helanî. Û te helanî bi zaten tu tişt kir nabe. Divê konê xwe rakir, Emer Begê hatî peya wî. Bêne rî Xalid Begê mirî gola kaxeta me ket avê. Ez û vî cahiliyê min şev dû fehm bike Xalid Begê mirî ew qisma. Gotî la wela şirî kay koç mal pêşiya me tê, pê me tê. Got temam apo. Birine ji xwe yanî eşîr giran in her du hemkî ferqî hevdû danîne. Divê ravî Şirîf ji wan re naçêkirî. Nazê gotî Şirîf gotî van malekê divê apê te yî û tu hatî vê derê û hediset me dayîn nanekî jê gotî nan 4000 mal ez ê naşkir çê min kuro gotî tu jî nankî çêke. Qey niha ew jî camêr e ew jî zane ew ê ji xwe re sedsuyarekî bi xwe re bîne ma qey eşîrekî jî bi xwe re nîne. Bakê bakiriyê hatiye. Nan dayê. Çend roj derbas bûne eşîra wî daw lê kiriye Umer Begê gotî viya min nan çêkir û wanî got ba me kir û ka em jî bakinê filan gotî law heta bi zadê girdayî me jî xwarina me jî ji kîsê wan e me çi ne bakirê û leg hema Şirîf Zaroyê 24 hezar mal li dora wî hema a wela giş xwe ranîne me çer bikin. Gotî qey bavî wî Xalid Begê niha rokê şîretek lê kirî. Nanek çêkirî şandî pê Şirîf şandî Nazê gotî Şirîf Çend siyara xwe bibe, Xalid Begê, Emer Begê, apê me tenik e, cim wî tune yî, here hûn jî ela sûre neherin. Di vê wexta ke çûyê nan xwarinê, Şirîf derketiyê ka destmêja xwe bijgirîne, çawa bike Nazê peyiviyê. A wexta ke nanê xwe xwarine, vegeriyane. Wexta ki Şirîf ewla ki çûyê, min serê wê yanliş got. Şirîf wexta ki çûyê cem Emer Begê, çav li edê ketiyê. Çav li edê ketiyê, îca wexta ki ew hatî mala wî, ew dawet kirî. Hatî mala Umer Begê. Gotî çend siyar wexta ku Umer Begê meşiyayî divê siyarek kişandî gotî xwe bigîne apê min ê Umer Begê jêr bibêje gerek ez ha ew meşiyane siyarekî xwe şandî. Gotî her ji Umer Begê re bibêje em hatinê min ji apê xwe Umer Begê re negotî bira edê bidin. Wê wexta siyar vegeriyayî Emer begê gotî law hala binerin tişt mişkî va siyara va niştî begê wan şûna wan nemane gotî wela axa tiştek nemayî hatî peya wî xêr re gotî wela apê Emer begê bi xwedê Derî wî mervantiya te heye. Qusûrê me neri em mecbûr in ez mecbûr kirin û vaya ne wexta wê yî û ema şîrî ji me re gotî û jêr bêje bira edê bidin. Divê Emer begê gotî tişt nabe heta sibê. Cewaba min ê bê ya erê yan na. Divê vegeriyayê hatinê gotî ji min gotî heta sibê. Ê gotî baş e. Divê Şerîf wek surrekê lê xistiye û nexweş ketiye di wê şevê de û ta girtiye û berçiyayê û serserî geriyayê wê çawa bibe sibe. Çare nediye ji xwe xwe Nazê re gotî, gotî Nazê tu îşev her her bixwaz. Şirîf nabe filan bêvan gotî na gerek tu bixwaz. Nazê çûyî. Nazê çûyî dewam kir gotî apê Emer Begê hal û mesela me û Şirîf ev e Şirîf ê bimire. Tê edê bidê gotî law here cewaba min ew ê sibê ji wir bî. Hatî gotî wê sibê bi gotî na nare. Hema bi şev rabûyî û çûyî konê Emer Begê peya bûyî. Peya bûyî, sîleha wî çî kişandî û li ber xwe danî. Gotî ya mirina min û ya tê bê erê û ya jî em ê ez ranabim. Gotî law Şirîf rabe here sibê cewaba min ê ji te bê. Hatî vî hema Emer Begê ba eşîrê kirî û eşîr gotî bar kir. Çi zadê gidayî wan rijandin. Eşyayê kanîbû rakirina û bi şev koça xwe got û ji min koçê bi ser bi ser bara xînin. Kolay. Dibêje çûye. Şirîf sibê rabûye lê nerîye. Gotî nerî nehat. Cewab nehat. Qey cî wan ji hepkî dûr e. Divê çend suer xwe suer kirine hatine lê nerînî şûna wa lê nerî te'ciya ki reş girê dane. Kaxetek di stûyê wê de ye. Wa wa navê mala tune ye. Divê hatî ew kaxeştiyê taciyê derxistiyê ku Emer Begê gotî law Şirîf ek tu dola Xalid Begê ba te niha dawl minet kir kengî ez biçeme welatê xwe te bihata bixwesta min ê bi te de. Feqet ez îro wexta ke edê bidim xelkê vê qîza xwe bir Xalid Begê rabû çar welça kapek da eşîr pê xwedî kir. Welleh tu bimrî jî te vam kir derbesta edê ez nadim ser piyê te. Û ancax tu liyaqî vê taciya reş î. Çavek xweşik jê şandî. Erê, tu îja şirîbek vegeriyayî hatî, îja ji xwe xwe re gotî û nuh dewam kir rabûyî wî û Mehmûd Begê. Mehmûd oxlî divê teyrê belo qelkî tê xwînê kula şev reşê Ezraîlê mewtê kekê awşê lawê metê. 20 12000 zêr bi xwe rakirin û berê xwe dane welatê Şamê û siyar bûn û îja nuh pê edê ketî ji vir a pê kilam îja dibêje. Serê wê ev e. Edûya Umer wegê vaya ye. Saeta te xweş be. İşte merselê wanî xweş in wana. Saeta te xweş Ehmed dê bavê te be. Rokê wext hebe cakê bi hilma fira werin merê xweşik ji xwe rûnê bipeyivê merê. Belê ew rast. Anî goreyî. Di germayê de. Wê çaxê bîna wî li ber wî. Mêrkayê.